افتره قادا نوروزی یا پارێزگەها جۆلەمێرگیە. خەڵکی ناوەندە پارێزگەهê ji bo ahengên pîrozbahiya Newrozê kom bûye. Pîrozbahî dibin siya keşûhevayê bangişê hilbijartinan de tê kirin. Parlamenterê Dem Partiyê Sirrê Saxiq jî di nav pîrozbahiyan de bang li hikûmeta Tirkiyê dike û dibêje li Colemêrgê dibe ku hûn serên birî bibînin lê hûn tu cara serên çemandî nabînin. Nevroza me û hilbijartin tevî hevdû çêbû. Nevroz agirê azadiyê ye. Li qarşî zorê û zulmê em wê agirî eva hezar sal e geş dikin. O îro jî gelê me li vê dera li Colemêrgê ev agirêhanekê geş kir. Pîrozbahiyê Newrozê heman demê ji bo namzetên Dem Partiyê yên şaredariya Colemêrgê jî bûye derfet ku ew daxwaza piştgiriyê ji bo hilbijartinên sî-û-yekê adarê bikin. Wekî wî dizanin em jî nava tavên xwe digerin, bajarên xwe digerin, nav gelê xwe digerin. Gelê me jî em ê fikra gelê xwe dizanin. Ji bo vê yekê gelê me jî namzetên xwe xwedî derdikeve û daxwaziya wan jî ji me hene ji bo xizmetê em ê vê xizmetê jî gor daxwaziya gelê xwe pêk bînin. Xelkê Colemêrgê jî bi cilûbergên xwe yên netewî û ala Kurdistanê qada Newrozê xemilandine. Peyama wan jî ji bo biratî û yeketiya gelê Kurd e. Colemêrg gela berxwedan ye. Colemêrgê xwedan îrade ye. Colemêrg xwedan gelekî qedîm e. Colemêrgê dîsa ê qayûma virêk e siwêkê heyvasê gelek ji destê qayûma gelek destê dozdara me kêşane. Rastî jî Colemêrgê gelekî soz û peymanek û qayûma virêk ye û partiya xwe ya Dem xwedan derkeve heftê sadê îşallah partiya Dem serkeve. Li parêzgeha Colemêrgê roja 20 mehê li Gevarê, roja 23 mehê li Şemzîna, roja 24 mehê jî li navçeya Çelê dê ahengên Newrozê bêne geran. Piraniya wan alîgirên Dem Partiyê beşek xelkê Colemêrgê li qada tek serê pîrozbahiya Newrozê kirin. Têgotin ku roja 21 mehê jî vê carê alîgirên AK Parti û kandîdên AK Partiyê dê li heman qadê pîrozbahiya Newrozê bikin. Şewket Erkî, Rûda Colemêrg.